Pirtûka zimanê me asta destpêkê ji weşanên Aryenê derket. Nivîskar Heyder Diljan û Sabiha Diljan. Ev pirtûk ji bo zarokên biçûk e û li ser metoda deng hatiye avakirin. Loma bi alfabeyê dest pê dike. Zarok dê bi vê pirtûkê hînî dengên Kurdî bibin û ji bo bilêvkirin û axaftineka bedew û rastnivîseka durist bingeheka Kurdiyê ya têkûz ava bikin. Nivîsarên vê pirtûkê di gor hin temayan hatine amadekirin. Wek roj, demsal, newroz, xweza, stran, hevaltî, dibistan, çîrok û hemû wekê din. Naveroka vê pirtûkê neynika jiyaneke demokratîk e. Di vê pirtûkê de zarok gelek azad in. Ew dipirsin, diaxivin û tiştan dikin. Nivîsarên vê pirtûkê bi fikra yeksaniya jin û mêran hatine hûnandin.